Şandeke Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, ENKS, li Efrînê serdana berpirsê dosya Efrînê li Serokkomariya Sûrî Mesûd Bettal kir ku weke qameqamê Efrînê kar dike. Di hevdîtinê de behsa rewşa dawî ya wê herêmê hate kirin. Mesûd Bettal soz da ku ew ê dawî li hebûna çekdaran bînin û wê ewlehiyê li Efrînê cî bi cî bikin. Her wiha got, li wê derê gelek grûpên çekdar hene, ji bo derxistina wan grûpan hinekî dem pêwîst e. Mesûd Betal diyar kir ku gelek projeyên wan ên weberhênanê li herêma Efrînê hene û ew ê xizmetguzariyê bi pêş xînin. Ji aliyê xwe ve Serokê Xwecihiya ENKS'ê li Efrînê Ehmed Hesen ji Mesûd Betal re behsa binpêkirinên çekdaran kir û xwest ku Efrîn ji aliyê xelkê ve xelkê wê bi xwe ve were birêvebirin. Şanda ENKS'ê her wiha serdana Encûmena Xwecihiya Efrînê jî kir. Em li ser rewşa gelê Kurd li hundir herêma Efrînê em axivîn û me got hîn heya niha beqaya el-fesaîl hîn mane di hundir herêma Efrînê de û ew beqayana jî bi rastî binpêkirin û zilm û zor û bacên pera û heta rgo mal û milkê di xelkê jî li hin devera destê xwe dînane ser go nadin xwediyê wan. Ev tişt jî û em li ser axifîn û me got dibê sînorek jê re were dînandin û ev fesailnê di hundir wek dibêjin herêma Efrînê de Dibê çareserîk jê re were dînandin. Her wiha em axifîn li ser konferansê 26 ê Nîsanê yê ku tê de hevdîtina kurdî hevbeş hatî wek dibêjin îmzekirin û şanda kurdî ya Guherê li paytexta Sûriyê li Şamê rûnê û mufawadat û guftugû bi desthilata Sûrî re bike ji bo çaspandina mafê Kurdî di hundir distûrê Sûrî yê nû de. Em axifîn li ser îdara û rêveberiya herêma Efrînê û me got divê Herêma Efrînê bi destên zarî û kurên xwe were rêveberîkirin û her wiha em dixwazin mesele kesê ku îdara Herêma Efrînê bikin. Her wiha em hat axaftin li ser ku Emn el Am û ser polîs û ser şorta me xwest hat guftugukirin, hat deynkirin ku divê ku kesên ku biparizin herêma Efrînê û her wiha herêmên di jî divê ji lawên û xelkên wê herêmê bin dîsa kurên Efrînê wek dibêjê di hundir Emn el Am de jî karê xwe bikin û di hundir polîs û di hundir wek dibê şorta medenî yê de jî karê xwe bikin û di hemî îdarata de jî kar û xebata xwe bikin ku di ber herêma Efrînê de Kanibin wek dibê vê herêmê pêş ve bibin û bi rê bixin wek dibê û bitewirînin û pêşxestinek di hundir herêma Efrînê de tevayî çêbibe. Bi vegera Kurdan û derketina Erebên hawîrde re roj bi roj Efrîn êdî vedigere ser Kurdbûna xwe û Çiyayê Kurmênc geş dibe. Li gorî zanyariyên Rûdawê heta niha 80% ji xelkê navçeyên din yên Sûriyê ji herêma Efrînê derketine cihên xwe. Pirraniya hawîrdeyên ku li Efrînê mane ji ku derê ne? Ji navçeyên Rojhilatê Sûriyê ne. Ew hawîrde ji Efrînê heta niha derneketine. Yanî gelek ji wan. Çima derneketine? Dibêjin navçeyên wan, cihên wan di bin kontrola Hesedê de ne, ji ber wê yekê jî ew naxwazin vegerin cihê xwe. Raporteke me heye, temaşe bikin. Roj bi roj rûyê Efrînê yê resen lê vedigere û êdî li cadeyên wê nişteciyên resen ji yên hawirde bêhtir tên dîtin. Derdikevin ji navçeya Bilbilê û Şera. Ev dîmenê herî nû yê barkirina malbateke Ereb ya hawirde ye ku ji devera Bilbilê ji Rûdawê re hatiye şandin. Azad Osman, endamê Encûmena Xwecehî ya Efrînê, ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn. ku tê texmînkirin 80% ji xelkê navçeyên din yên Sûriyê ji herêma Efrînê derketine. 75% ji xelkê Şamê û gundewarên wê ji Efrînê vegeriyane navçeyên xwe. 90% ji xelkê Heleb û gundewarên wê vegeriyane navçeyên xwe. 80% ji xelkî Nazih ji Efrînê derketin vegerîn bajarê xwe. Ê mane 20% in, nêzîk 20% e. Ew hejmara ne gelek deqîq e lê nêzîk e. Lê xelkî mayî em dibên piraniyê wan ê derkevin var û jeno yanê ev xwendin fehsê xwendinê sevî ne û bekalorya û cama xelis bi ê vegerin bajaret xwe. Ê bimînin li Efrîn ê dibimînin nikanin vegerin ew xelkî mintiqê şerqî ye. Reqê, Dêrizûrê, Bûkemel ew mane hîn. Dibên em berdewam in heya çarek ji me re were dîndin. Endamê Encûmena Xwecehî ya Efrînê ji Rûdawê re her wiha da zanîn ku nêzî 70% ji xelkê Efrînê li herêma xwe ne û got jî, Girîng e koçberên Efrînê yên li derve mayî vegerin herêma xwe. Lê tiştê muhim bangê me ji xelkî me û Efrînê re ê li derve. Dibê hûn vegerin malê xwe, malbatê xwe, kanibin milkî xwe bistînin. Anha jî gelek tesîlat hene ji Emn-il Am ke kanibê alîkar bike ku tiştî we vegere ji we re. Efrîn li benda we ye, malê we li benda we ye, dibê hûn vegerin. Li gor zanyariyên ku Rûdawê ji çend çavkaniyan wergirtine, piraniya hawirdeyên ku li Efrînê mane ji navçeyên Rojhilatê Sûriyê ne. Ew hawirde ji Efrînê derneketine, Bi behaneya ku navçeyên wan li jêr kontrola Hesedê ne. Çavkaniyeke taybet ji Efrînê ji Rûdawê re got ku ew erebên hawirde heta niha di nav mal, dikan û milkê Kurdan de ne û li herêmê xwedî desthilat û rikêf in. Hisên Omer, Rûdaw.